Radyo Dengê Gel, dengê azad û zelal, dengê herî xweş dengê we ye. Ji bernameya Kêliyên Hunerî em silav û hezkirinên xwe ji bo hemû guhdaran rê dikin. Başûr, Bakur, Rojava û Rojhilat, derveyî welat, gerîla û çiyayên azad, hemû girtiyên azadiyê li her taxekî, li her bajarekî em silav û hezkirinên xwe ji we re rê dikin û carek din bi bernameyek din, bi kêliyên xweş em carek din bi we re ne. Carek din bi bernameyek Kêliyên Hunerî em bara ne û bi mîvanek din. Guhdarên hêja îro mêvanê vê xelekê me ji bajarê Hesekê ye. Mîvanê me Mihemed Bedran Bavê Kawa. Mihemed Bedran Bavê Kawa dengbêj e û cihê xwe di nava koma dengbêjiyê de digire û kar û xebatên xwe di Navenda Çand û Hunera Xabûr ya bajarê Hesekê cihê xwe digire. Belê bavê Kawa tu bi xêr hatî bernameyê me ya Kêliyên Hunerî. Wey xêra Xwedê li te be, wey tu di nav xêrê de be. Îro ku we em kirin mêvanê xwe di Radya Dengê Welat. Gava ku mero dibê Radya Dengê Welat, çi tê bîra mero? Tê bîra mero welatekî mero yî serbixwe tê bîra mero. Ew welatê serbixwe jî çilo mirê ava bike, çilo ji xwe re xebatê jêr bike, çilo kar jêr hatî kirin, çawa hatî kirin. Mesele ji sedê sala ev karaya hatî kirin hetanî gemgiyanê vê asta aneka em di vê xurfa nabêna çar dîwara rûniştinê em dengê xwe digînin we miletê xwe, miletê heçî çar perçê Kurdistanê çêgir dengê wela gudarî dike, em spasiya wan dikin û em dengê xwe digînin wan heçî kurdekî li ku hebê em silavê xwe jêr dişîrin. Û em dibêjin li çanda xwe xwedî derkevin û li xebata gi we yî bi sedê sala gi we kiriye heta niha ka lê xwedî derkevin. Îro dem dem hatiye dema gi serxwebûnê yê gi em karibin azad bijîn. Belê bi rastî jî em pir kêfxweş in wek ku tu îro mêvanê bernameyê me ye û niha jî ku hemî miletê me me guhdar dikin. Îro em ê hinekî guhdarên hêja û eger wisa destûrê hevalên me ê ku li ser ser teknîkê û li ser rêvebirina vê bernameyê eger destûrê wan hebe, em ê îro vê bernameyê bi rengekî teybet, bi rengekî wisa bi dengbêjî, bi stranên folklorî, bi dengbêj û hunermend Mihemed Bedran Bavê Kawe re em ê derbas bikin. Belê Bavê Kawe niha em berî her tiştî kêmekî guhdarên me bila Bavê Kawa, Hunermend Mihemed Bedran hinekî jî nêz da nas bikin. Tu ji ku derê ye? Kar û xebatê te niha bi vê rengî bi çi rengî ye? Tu çawa kar dikî? Em hinekî ji guhdara re vê tiştî bêjin. Bavê Kawa ji xwe destpêka wê ez yekî ji welatê Amûdê me, ji gundê Cirnikê. Cirnikê jî girêdayî bi Amûdê ve yanî teqrîben şoxlê kîlometrekê du naqêba wê Amûdê de heye. Dengbêjî ji ku me zeft kir? Çilo me zeft kir, çilo me girt, têm kir mesele ewaya dihat wê çaxê ode hebûn, me jêr digotin koşk. Yanî koşk wek koşkêk te dî milet li hevdû dicive. Odak bavê min jî hebû. Bavê min jî ew jî muxtarekî gund bû, gundê Çirnikê bû. Di wê çaxê de têm kir mesele dengbêj gava ke tu dibê deng, dengbêj çi tê bîra me ro? Televîzyonek tê bîra me ro. Radyek tê bîra min û ragihandinek tê bîra min. Dengbêj ji çi hat fêm kir? Deng. Deng gava ki tu dibê deng, ewî dengbêj jî dengê xwe wek çi? Wek televîzyonkê, wek radyekê digihand miletê xwe. Dengê xwe digihand miletê xwe. Çilo dengê xwe digihand miletê xwe? Mesele ji heremekê dihat heremekê. Çi li wê heremê dihat kirin, çi piskirêk di wê derdiket, fêm kir ewî digerand li nav milet. Dibû deng. Dibû deng bêj yanî deng dengê wê wê civakê tanî vê civakê. Yanî wek eyn tu ji xwe li radyo gudarî bike. Ewî dengbêjî têm kir di riya dengbêjiyê re mersele strane digotin li ser şervana, li ser egîta, li ser civakê, li ser nizanim çi, çi bûyerê gava gi diqewimî, mersele eşîr hebûn, axe hebûn, tişt hebûn, têm kir li hevdû diciviyan wan piskirêkê xwe bi hevdû çareser dikir. Ew çareserkirina wan jî bi çi bû têm kir mersele Digot filankes oda filankes vekirî ew karê wek hakim, wek qadî, wek nizanim çi ew karê têm kir piskirêka me çareser bike, gişî ji raya wî dernediketin. Gava ji raya wî dernediketin, mesele çi dihat gotin, mesele ew jî xelekek dihat rûniştin. Pêkhatiyê deh 12 eşîra. Vethewiyan li cem hevdu em hatine wir ser ev pirsgirêka ye tê hel bike. Çi çêbûye kuştinek çêbûye ya qîzek hatiye revandin ya tiştek çêbûye wê bê cem wî çareser bike. Ê bi wê çareserkirinê jî gava ki digot çareser bike gava çareser dikir jî çê nedibû yek ji riya ji riya wî derkeve. Xelas tiştek qirara wî dikir xelas dihat nefizandin wek eyn wek tapo bû. Ê di vêya de mesela eşîrê me gelek li hevdu geriyan wê çaxê eşîr pir bûn eşîr. Hin bi hin tê bêjî di nav gunda de, di nav bajêr de, gund û bajar tu karibêjî yanî bi hevdu ve girêdayî. Dijmin wê çaxê çi? Dijmin gelekî xetera wî li ser me hebû dijmin. Çilo xetera wî ser me hebû? Xetera wî li ser me hebû tu fêm kir bi vê dengbêjiyê. Yanî tu çilo dengê xwe digîni miletê xwe, tu çawa dike? Nivîskî tune bû, tişt bi devkî bû. Yanî wî devkî jî ewî dengbêjî gelekî êş dikişand, gelek hebs dixwar, gelek lêxistin dixwar, gelek ji xîberî dewletê ve, ji xîberî çika ve gelek dihat kirin. Ê ewî jî nikarî û fêm kir divê dengê xwe bigihanda miletê xwe. Ê gava ki hin bi hin fêm kir di nabêna dijmin çiqas hawilan fêm kir mesela anaka me binerin di nabêna gund û bajar de, gund û bajar. Bajar bê gund nabe, gund bê bajar nabe. Di vir de çi çêbû fêm kir mesele hicrek ji me çêkirin fêm kir em gund berdan me giş berê xwe da bajêr. Ji ber me berê xwe ji bo çi da bajêr? Yanî di bajêr de wek em dihatin strandin. Bajar mezin e, fire yî. Kes kesî nas nake. Di gund de Mersele bavê kawa walla wa dengbêjiyê dike mersele marûf e xuya ye wê yek her îxbariya me bike wê bê dewlet qarika me bigire cadê me bikişîne. Ew aya mecbûr dibû koç dikir dihat beled. Hin bi hin fêm kir di vir de gundê me vala bû. Ez di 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 riya vê bernameyê ez dengê xwe digînim heçî miletê me gi vegere ser axa xwe ser welatê xwe ser ser gundê xwe yê kevn gundê resen. Ew gundêk bav û kala bi cota cot kiriye. Te dev jê qiriyayî tu berê xwe didê tu bûyê medeniyet. Medeniyet ne kafî ye ji me re divê gund bi me girêdayî hebin. Mesela anaka ziftanek dihat ser min de ziftanek dihat bi bi wê hersî me yê ziftanê ez danet kitim bajêr. Tey min çi dixwar? Ji xwe re bala xwe bidê mesela hêkê min ji mala min bûn, goştê min ji mala min bû, ava min ji mala min bû, ava hey yanî çi tiştêk te te bixwesteya pêkhatiyê te ji hundirê te bû. Te tiştek ji bajêr ji xwe re nedikir. Ana serê sibê tu tu bûyî medeniyet. Medeniyet çi ye? Medeniyet serê sibê tê rabi ser xwe destê te di bêrîka xwe de di bêrîka te de yî tê her illet tê pera xerc bike. Erê ku dikana û dikana û gişta gişta bikir tê kir mesela evaya çi hat kirin tê kir ev Tesîra dijmin li ser me hat kirin. Dijmin em wilo fert kirin, hişt fêm kir gi çi, ge em fert bibin fêm kir ge em dev ji gundê xwe biqerin û em herin bibin medeniyet. Bavê Kawa niha te behs kir û de hebûn. Bi taybet li gundê we û odeyê bavê te hebûn. Û di nava vê odê odane de gelek tişt dihatin nîqaşkirin. Yani em bêjin pirsgirêkên civakê û em bêjin ê ê gund û ê eşîran û ê derdorê. Yani di wê odê de her tişt dihatin nîqaşkirin û ew dikirin. Ê di vê di vê di vê di vê odena de tiştên ku dihatin nîqaşkirin, pirsgirêk û em bêjin dihatin çareserkirin. Dengbêj yanê dengbêj rolê wî di wir de çi bû, çi dikir? Dengbêj rewşê wî ça bû? Û yek jî em bêjin tu jî yek ji wana em bêjin tu di wir de di wê odena de tu mezin bû, tu şahidiyê wê Yanî wê wê di wê dem nabû. Bi çi rengî yanî dengbêj çawa dikir, bi çi rengî dikir? Mesela dengbêj mesele di navbêna eşîra de. Di navbêna eşîra de em ê stranekê bînin ser mala Eliyê Damanbegê. Eliyê Damanbegê bi çi çi bû tên kir mersele berpirsiyarê eşîra bû. Ew berpirsiyarê eşîra bû. Mesela Eliyê Damanbegê di nav mala Damanbegê egîtekî xurt derket. Bi destê xwe, bi gotinê xwe Ki çilo karîbû civak giş bi hevdû ve girêdaya, bi hevdû girêdaya. Di wê wextê de têm kir hetanî însan ki neyê zewcandin jî çê nedibû bikin bibe reîsê eşîrekê yanî reîsê tişekê yanî çê nedibû ki civakê di bê ştexilandin. Divê zewac zewacayî hebaya. Ev eşîr giş li hevdû ve hewyan 24 mîrekê Zozê. Li hevdu ve heyan bê guyek di mala Daman Begê de rabûyî ser xwe, divê em herin têm kir serdana wî, em ê şêwrekê li cem wî deyn. Ê evana 25 mîrek têm kir ka wê çû bi çaha wî vegerin cem Eliyê Daman Beg. Em karin têm kir ma şaxekî jê bêjin. Erê dibê lo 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 lo. Siva me te siva ki xêrê roka me derketî ji mala Xwedê şev xwe ji mala xwe avêtî cara wî dorî dinyê ya vêtî yo da mala tavan vekê yo da şêwrê. Wele swarê me selifek swarê me yê şarê raştî darî dorbînê derketî servanê qesrêvanê bircê çavê çepê dişkînî çavê rastê nêzîn û qeyasê diqînî selifek swarê me derketî ji alî kî Mêrdînê. Wele swarekî dayî pêşê kum û kolo swar girî xistî nîvê eniyê çi xwezban û dîna xwe din vî swarê hanê yevaya teyarî mêrî çêyê. Xwediyê 1700 swarî cengê yê Ama îro misafirê loda mala dama begê loda şêrê Loy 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 Elî loy Wele şarê vêz bê van xulam û xutbextkara dikit bê mala bavê şewityo ra bi textê zêrînê bikişînin alîkî dîwanê yê. Wele law bal û dîna xwe bidinê bûyê Quranê 25 mîrekê sozên berê xwe din oda mala daman bêgê oda şêwrê. Wele bal û dîna xwe bidinê şîrî şîrê hespateyê li tewleyê hemû hemê mîrekateyê li dirê dîwanê ye. Hema divê heya Eliyê daman begê neyê ser şêwreyê şêwir be talibêk derdê ye loy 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 ê loy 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 Elî lo. Bala xwe bide 25 mîrek tên lê vedihewin hetanî gi pirsgirêka wan çareser bibe. Gi pirsgirêka wan çareser dibe têm kir mesele bavê wan çûbû rehmetê ew mar şîna bavê xwe şîna bavê xwe zeft kir. Dijmin çi qasî hat ser me. Bala xwe bide bi çi qasî em ji hev xistin em ji hev berbad kirin neştin ew eşîrê me yî mezin ew eşîrê me yî gi hevdû girêdayî dihatin girêdan hevdû çî bikin yek bi yek ji ber yekê xist. Yanî dijmin çilo kir şerê hat şerê Eliyê Daman Begê kir. Ew li kê teneke tenişta kê sekinî li tenişta mesele teyar sekin. Dewlet tenişta teyar sekinî. Eliyê Daman Begê ket. Wê wê li kê vegeri wê cardî li wê îca li teyar veger. Teyar veger. Wê li teyar veger. Eşîrê me giş wilo bi vî rengî têm kir ji ber hevdû xistin. Yan tên kir eşîrê Kurda eşîrên mezin bûn. Eşîrên sereke bûn. Yanî dijmin çi qasî têm kir gava dihat ser wan jî nikarîbû bi wan. Yani kesekî nikaribû. Yani pirsgirêkek tê ku tiştekî besît tê kir mesela dibêjin her kes hatî di welatê Kurdistanê de derbas bûye, şer kiriye, derbas bûne bes bi çîka kê tê bi bin di bin raya eşîrê Kurdan de. Illa kê neştî de derbas bê Skenderê Heftqirnî. Skender hatî gava ki derbas dibe li wê de kê li pêşiya Skender sekin bê em qebûl nakin tu nav erdê me derbas be. Pêşiya Skender sekinî. Hinek jê dibêjin tiştên kir dibê Kurda pêr şer kiriye û hinek jî dibê pêr şer nekiriye Skender xwe ser wan dayî alî. Bes na dibêje teqrîben dor 100000 eskerê Tirk Skender jî di wir de birê êk birîndar bûn ên hatin kuştin heta Skender ser wan vegeriyayî û wilo jî tê gotin. Bavê Kawa bi rastî jî yanê te tiştekî pir girîng got. Yanê di vê sohbetê me de a niha jî bi vê rengî ye. Dijminê dijminê Kurd dijminê Kurd piştê Kurdekî digirê ji bo ku Kurdekî binbixînê û pişta jî li wî jî vedigere. Li wî jî vedigere. Yanê niha jî di vê demna de jî bi vê rengî ye. Yanê dijminê me yanê bi salan e yanê ji kevin de û heya niha jî em bêjin bi vê rengî yanê me ji hev dixîne yanê. Ji ber ku niha sohbetê me û û nîqaşê me piranî li ser dengbêjiyê bi rastî jî te te xweş şîrove kir yanê te çîrok got û te bi şîrovekirinê jî got yanê di vir de xuya kir ku yanê rolê dengbêj li wê demê de bi çi rengî bû. Te destpêkê jî got wek dengbêj bûyer û tiştê ku çêdibûn Bi rengê dengbêjî digot ji bo ku em bêjin êd êd ku werin zanibin meselen Rewş çi çêbûye. Rewş çi çêbûye. Vir de bavê kewe niha ji ber ku tu ji Amûdê ye yanî ji Amûdê û ji gundekî ji Amûdê ye ê demê em dibên Amûdê û vê aliya dir aliyê Dirbêsiyê û aliyê Qamişlo yanî demê em dibên Qamişlo ji te Nisêbînê û Qiziltepe û Mêrdînê û ji te Dirbêsiyê û Amûdê di vir de di wê demna de yanî Têkiliyê we navberî we û Nisêbîn û Mêrdîn û vê aliyê bi çi rengî bû, çawa dayînistan bi we re hebû? Ji xwe wê çaxê mesela çi hebû, xetek trênê di orta me de bû. Xetek trênê di orta me de bû, çûn û hatin. Gelekî xweş bû yanî mirov diçû di hev Mêrdîn, Diyarbekir, tu li ku bigeriya çiyayê Omeriya, tu li ku digeriya tu serbest diçû. Hingî mesela xetek hidûdî hebû rast bû xetek hidûdî, xetek hidûdî ne asê bû, ne asê bû. Yanî mirov karîbû tevgera xwe tê bikira, jiyana me jî ser wê dihat kirin. Yanî jiyana me yî me em ji xwe me jiyan dikir ew kar marê me dikir jî di wê riyê de me dikir. Mersele qaçaxî me dikir, mersele me tiştin dibirin û me ji wir tanîn. Yanî di navêna dewleta de û me karî û ji xwe debara xwe kiribaya. Di wir de mesele çi ana ka tu bîjî ji aliyê Amûdê û heta nîk bigê aliyê Dirbêsiyê de ji Qesirgê aliyê Amûdê û bakurê Amûdê yanî tu bêjî cayê Omeriya Qesirgê em bi ser hevdu diçûn em nedihatin aliyê Dirbêsiyê de. Çûn û hatina me gelekî wir de bû. Wir de bû çilo wir de bû yek mesele ji çiyayê Omeriya dadiketin cem me dihatin. Dengbêj bûn, oda de mezin bibûn, şervan bûn. Gelek tiştin hebûn tiyên kir mesele karîbûn me karîbû ça kiriba wê çaxê bi dehê cara esker me girtiyê me me wî dest û nigî girê dayî heta ku min derva sûyalî bûne me sîlehê wî ji wî distend fêm kir sîlehê me tev de xera dikir xera dikir davêt wê dekê heta ku em diçûn heya me mesafeta xwe distend Heya sîlehê xwe li hev dixist xilas dikir bî ku em digihên digihan çiyê. Wê çaxê dewleta Tirk fêm kir bi dû me nediket. Belê. Bi dû me nediket. Çi bû? Xeta gumrikê bû. Bi meşê diçûn dihatin? Bi hespa bû. Bi hespa. Bi hespa bû. Bi hespa em diçûn û dihatin. Ew çaxê bi hespa diçûn û dihatin. Yanî di wir de fêm kir karek me dikir karekî gelekî baş bû. Di nav civakê jî de Mesele çilo dihatin kirin têmgir dengbêj ji wir dihatin. Dengbêj ji wir dihatin. Mesele anaka stranek li ser hezkirinekê heye. Belê. Ser hezkirinekê heye. Hezkirin çiloyê di nabêna çi de ye? Di nabêna yek cinî yek ji qîza apê xwe hez dike. Ji qîza apê xwe hez dike, a cinî jî tê ji wî hez dike. Ji wî xortî hez dike. Cinî kî ne? Yanî nexuyayî cin e, cin. Cin deyî me em dê cin çi ni cin yanî Yani ev çawa wek çîrokek çêbûye nexuyaye wek çîrokekê têm kirin nexuyayî a cinî nexuyayî a cinî nexuyayî ji xwe re aşiqî wê bû aşiqî wî xortî bûyî. Yani ev çîrok di wê demê de di wê di wê demê de hatî kirin yanî di wê demê de hatî kirin. Çilo hatî kirin mersele têm kir ew hîn lawik nuh çê dibê Ev ev keçik a cinî dil dikeve. Hingî lawik spehiyê xweşik e. Ê lawik jî piştî mezin dibe dil dikeve keç ama xwe. Dil dikeve keç ama xwe dê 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 tê cem tu vê bê bine ku tu vê keçê tu bîni têm kir ez ê te bikujim ha. A cinî jêr dibêje. Ê ew jî dev keç ama xwe naqere dibê walla ez ê wê bînim. Gava ki tîni têm kir mesele tê ser lû. Tê ser wê wî wê wê wî bêşî niçî dike. Cama me qetekê ji wê ya ji wê ya bêjin. Erê xwezî tu bêjê vê. Qetekê me jê bêjin. Jama jerî ber bi wê dê daweta Şah Hemed Begê Ê Eyşana bêzar begê doma mawiyayê Ê tîrê tîra def û zirrê gurmi gurmayê Bar û dîna xwe bidê ê li var herema li va zeriyayê Gelo lo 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 kurabo Wezê bêjim ji êvara Xwedê û pêvê Bidî Şah Hemed Begê destê Eyşana Bêzar Begê girtiyayê û berê wê dayê qesr û qonaxê bilê Ê cêza vetiyê Ê lê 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 Eyşê. Û min dî wê çaxê xizala Tewfûr Begê, xweha Tahir Begê, ê rabû ji kepezê bavê Têlî Begê, ê ji gelgê Evdal Begê hatî devê dêriya. Dibê waşa Hemedegê te kir seçara bi min te kir min kir û nekir te bi xeberdana min nekir tê herî ser çît û birdê eyşana bêzar vegê min wê Quranê tê serê şanya xwe ji ber destê min bibînê ê lo vego lo vego lo vego lo vego lo vego lo vego. Bala Xwedê bi çar kijî. Her hebê. Yanî bine Tê mesele ya bi destê wî digirê, wî dûr dibê heft sala, wî bi serê çiyê dixînê, wî dûrê qîzapî wî dixînê, wî çî dikê. Ê cinî nikare pê têm kir mesele wî bînê. Piştî heft sala pê dike pêr dimîne. Dibê ax, ax Eyşê. Dibê ana heft salê te bi min qediyayî hîn tu Eyşê dixwazî. Ez te bibim cem Eyşê. Tu îşê xwe jê bînî bine îca zê mirina te bînim ha. Dibê na na bes hema ez ê wilo bibînim wa xelas bes. Gava ki tê cem Eyşê derbasî hundir dibibê li devê derî dixîn li qapî dixînî teq teq lê dixînê. Eyşê dira bi ser xwe bala xwe dê porê wilo bûyê heft sal por nehatî qusandin rî wilo bûyê nenûkî bûn wek dasa çî bûnê. Eyşê jê direvê wî serî wî dişo wî çî dikê cem qîza apê xwe yê. Dibînî tê kir xezalê di kulekê ribanê dikê. Dibê bine şab Hemed bê bikî min kir û nekir te bi xeberdana min nekir tê her ser çî tu birdê Eyşanê bê cer wekî. Ê wê çaxê ca û ca van qîza ba xwe dike. Dibê lê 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 Eyşê lê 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 Eyşê dotmamê deravê. Tê rabê bendekî zavetiyê ji mir bînê Tê min derxînê ser vanê birca bilêd Ne lê Eyşê lê Eyşê Çi qes dinyaya gewrik bi pirma bi kusam pismamê te şêrînê Lê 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 dotmamê. Zanibî ew ew saet ji emrî mayî. Bine mesele çawa tê bike bine hizkirin jî tê de hebû. Û şer jî tê de heye. Û her tişt divê min kir di civata kurdî de kurd gelkî zengîn bû bi çanda xwe. Çand wek çanda kurda tune ye. Gi mero li çanda xwe miqate bibe, ji ber çima gi mero dibê lê miqate bin li çandê miqate bin. Çand gelek tiştê yanî çi tê de hebûn. Tu karî ro bêjî tiştê gi milet hîn Pê nizanî û pê nehesiyan ew çanda me tê de xuyanî dikir. Çanda kurdî gelekî dolemend bû. Dolemendbûna xwe bi heta bi çandiniya xwe, hetanî tê kir mesele bi cotê xwe, hetanî bi ode û teqalîdê xwe. Teqalîdê wan î civakê, teqalîdê wan î dîlanê, teqalîdê wan î tu bê çi her tiştê wan girêdayî bûn di wextekê de, di wextekê de girêdayî bûn. Mesela di wê dawetek çêbibaya. Dawet çêdibûn dawet. Dawetê gunda çêdibûn. Belkî sazbend tune bûn. Sazbend tune bûn têm kir tê bi çi tê bi stranê xwe yî govendê tê dîlana xwe bigerî. Tenê deng yanî wisa tenê deng heye. Deng sê xort serê govendê bigirin. Û deng dibêjin. Deng dibêjin ew ê di lê vedigerîn û ew ji dîlana xwe dikin. Ew ji dîlana xwe. Em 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 stranekê ji ê dîlana em ji te guhdar kin. Wê demê çawa digotin? Tu alîkar im min re. Ez ê alîkar bim divê. Li mêrgê li mêrgê reşkola li mêrgê li mêrgê li mêrgê reşkola li mêrgê mêrgê li mêrgê reşkola li mêrgê li mêrgê li mêrgê reşkola li mêrgê peyakî jêr da tê li mêrgê li mêrgê Peyakî jêr da tê reşkola li mêrgê Peyakî jêr da tê li mêrgê li mêrgê Peyakî jêr da tê reşkola li mêrgê Ew peya sakoklê li mêrgê li mêrgê Ew peya Sakoklê reşkola li mêrgê Ew peya sakoklê li mêrgê li mêrgê Ew peya sakoklê reşkola li mêrgê Ew sako cêbeklê li mêrgê li mêrgê Ew sako cêbeklê reşkola li mêrgê Ew sako cêbeklê li mêrgê li mêrgê Ew sako cêbek lê reşkola ew li mêrgê Ew cêba sêvek lê li mêrgê li mêrgê Ew cêba sêvek lê reşkola ew li mêrgê Ew cêba sêvek lê li mêrgê li mêrgê. Ew cêba sêvek lê reşkola ew li mêrgê Ew sêva gezek lê li mêrgê li mêrgê Ew sêva gezek lê reşkola ew li mêrgê Ew sêva gezek lê li mêrgê li mêrgê Ew sêva gezek lê reşkola ew li mêrgê Ew geza tamek lê li mêrgê li mêrgê Ew geza tamek lê reşkola ew li mêrgê Ew geza tamek lê li mêrgê li mêrgê Ew geza tamek lê reşkola ew li mêrgê. Her bijî pir xweş bû. Yanî bi dû hevdû dê dîlana xwe digirê, dîlana xwe bar dike, hayê wî jê tune yî, têm kir tiştekî tê tune yî û dîlana xwe dikin eşkere û bê bê saz, bê virtê, bê wê tiştê. Belê bavê Kawa em ê niha stranekî te yê ku em bêjin di nava hinek şahiyên ku em bêjin we li dar xistine stranên ku wê bi amûr bi muzîk ê ku we gotine em ê guhdar bikin û carek din em ê werin sohbetê xwe. Berxê bavê min o şer şergê Îranê Berxê bavê min o min go şer şergê Îranê Lawê min o vaya neşerê du eşîranê Berxê bavê min o vaya şerê dewletanê. Yadê lê yadê Yanî folklorekî kevn heye, kevn şopiya me kevn e tiyem kir mesela di belkî di sedsala de yê. Yanî ev civaka li ser van strana dayî xuyanî kirin. Govend digeriya. Mesela neka stranek dê heye li ser çawa yê ser ew jî çandek kurdî ye. Çandek kurdî mesela gava ser dotmama xwe distirê. Ser dotmama xwe distirê. Em karinaneka wê jî bêjin. Dotmama bînin lê lê dotmam şêrînin way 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 Salê carekê lê lê li mala bavê ne way Salê carekê lê lê li mala bavê ne way Salê carekê lê lê li mala bavê ne way Salê carekê lê lê li mala bavê ne way Xerîban eynin lê lê xerîb bela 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 ne way Heftiyê carekê lê lê li mala bavê ne way Heftiyê carekê lê lê li mala bavê ne way Heftiyê carekê lê lê li mala bavê ne way Heftê carekê lê lê li mala bavê ne way Kirasê sor û şî li bejnê anî ne way Kirasê sor û şî li bejnê anî ne way Kirasê sor û şî bejnê anî ne way Kirasê sor û şî li bejnê anî ne way Ew lê bê teyî tenik wek hingê bin way Ew lê bê teyî tenik wek hingê bin way Ew lê bê teyî tenik wek hingê bin way Ew lê bê teyî tenik wek hingê bin way. Bine mesela gava vê stranê dibêjî mana mana xwe dideha. Belê erê. Yanî tim xerîb ji merov nakin tiştek. Têm kir ille divê ji xwîna merov. Erê mirov bin, nêzîk bin. Xwîna mirov, xwîna mirov. Wisa çêbûye. Yanî pêşket ji tirsa dijmin nikarî têm kir eşkere bigota têm kir mesela em ê eşîr giş bibin, terî bibin yek. Em Kurd yek. Em Kurd yek têm kir û gava gota Kurd em yek mesela wê tiştên têketane. Bine kiriyê navê qîzikê dotma. Dûri kirî çi çi mersele kiriyê xerîb. Xerîb xerîb tişkî ji min nakin gava ne pişta me Ji alê min xurt bê, ji birayê min xurt bê, ji ew şikê min xurt bê, xerîb tu karî ji min re nake. Yanî karê min têm kir bi birayê min, birayê min ê ki pişta min digire. Ew ew karê min ser. Bavê Kawa tu ji destpêkê destpêkê bernameyê te got ez ji Amûdê ne, ji gundê Cirnikê. Gundê Cirnikê. Kengî wîn hatin bajarê Hesekê, kîjan sal nada? Bajarê Hesekê di 2003 de ez hatim. Ji xwe 2003 di wê çaxê tên kir mesele destpêka PKK bû. Ji xwe wexta em li gund bûn wê çaxê tedî bi navê telebe. Bi navê telebe heval xwe ji trênê davêtin li Cemel gund eyn nefsa gund gund wilo wek tel'akê bû. Bi şifêr mesela tu giya rasta Amûdê tê ji mer du derba li Zemûr xîn. Du derba te li Zemûr xist maneta xwe giyane rasta Amûdê Wê xweştirênê bavêj. Xweştirênê davêtin wexta ku du derba li te li zemûr dixist kengî te ew tirên dihat piştî saet sisiyê bi şev. Ew du derb gava ku lê dixist me zanîbû hinka xwe jê avê. Em elimî bûn ser tirên ku du derb ma zanîbû hinka xwe jê avê em diçûn dibûn alîkar bi wan re. Me ew tanî me digot law ka hûn çi ne? Digot apo meselê em telebe ne. Ê telebe hûn çi karî dikin? Ji bo kurda em telebe ne. Ê wê çaxê di nabêna di hundirê Tirkî de û çaxê te mesele û qasî gelekî me digot belkî hereketê me kurdî di nav me de xurt hebûn bes me bîra yanî hetanî têm kir çawa me bîr dibir jî me digot gava Kurdistanek çê bibe hetanî Kurdistana Bakur gi bi ser nekeve li welatê Sûrî de em nikarin tişkî bikin. Elhamdulillah têm kir me dî ca ji ca me dest pê kir ca ew ew bûn bi hacetê me. Bilakis çêbû eh wilo çêbû eh. Mesele di wir de piştî yom hatin Hesekê di 2004 wan de li wê dekê heştê di mesela li wê dekê min ca li wê dekê me kar kir ca ketin na karê nav civakê di civaka wê çaxê heval dihatin her sel heval çi bûn veşirtî bûn kadro mesela di bajarê Hesekê gişî de sê heval yek li Tilhecer bû yek li Salihiyê bû yek li miftî bû. Her yekê beşek ji xwe digirtibûn, dihatin civakê. Mesela ew heval jî gava dihatin tiştên ke mesela gava dihatin tiştek ji civakê fêm nedikirin. Naskirin tune bû. Naskirin tune bû. Dixwestin ki têkevin nav civatê ji xwe re bielimin fêm kir axaftinê civakê. Yanî heta ku tu nege neelimi axaftinê civakê tu nikar civakê bi rê bikî. Gi diketin nav wê civakê di îştixaliyê civakê û karê civakê çawa bi rê dibe yanî wê çaxê gava dadiket Ji xeyrî şer pêv nizanîbû, nizanî tiştekî nizanîbû. Mesela ji ya ji xwendinekê çûyî derketî ya ji şîkekê derketî civaka wilo sereke nedîtî. Têkiliyê wî. Têkiliyê wî bi civak û pirsgirêkên civakê re, taybetmendî civakê re çênedibû. Çênedibû. Ille heta ku daket di vê yekê mesele şeş meh, heft meh, hevala gavek dadiket cem me jî, mesela ya sê meh bû, pir bitewliya çêkin çar meh çênedibû biba pênc şeş meh. Diçû cihek din. Diçû cihekî din dihatin guhertin. Ji bo çi? Ji bo ku wek malbat neyê neyê girtina. Di wir de têm kir karekî resenî karekî mezbût dihat kirin. Mesela piştî sê mah divê kir hevalekî bihate got hevalê bavê Kawa çend mal li vir vekirin? Mesela malên bûne 50 heb. Ê ew hat têm kir wê çend mala îca ew vek. 50 ew bekî bikî 60 ji xwe re. Gava kir 60 ew ê qezenc dikin. Ê dihat vê kir mesele kir heftê. Di vir de civak bi xwe hat girêdan. Hat girêdan. Di di wir de piştî wê mesele dor dist bi şoreşê karê şoreşê hat kirin û di vir de dest pê hat kirin te 2011 de ji xwe wê çaxê nuh destpêka hîn wê çaxê çanda me jî venebûbû çand û huner jî venebûbû. Belkî di dawiya 2011 de ket di 12. 12 wê çaxê nuh me navbend vekir. Piştî me navbend vekir wê çaxê hevala Gulîstan li hat cem me. Wê çaxê navbendê me di ku de bûn di mala de. Piştî wê hevalek Berfîn hat cem me. Hevala Berfîn hat ji Qamişlê hat cem me. Ha cem hevala Gulîstan got wella ez komek dengbêjî dixwazim. Em ê bernamek dengbêjî çêkin. Wexta got bernamek dengbêjî çêkin wê çaxê min hîn cihê xwe di çandê de negirtibû. Ez hîn neketibûm çandê. Hevala Gulîstan hat cem min ew û hevalê Mihemed Cûdî. Hatin got bavê Kawa got tu dengbêja nas dikî em dixwazin bernamek dengbêjî çêkin. Di hundirê bajarê Hesekê de heval hatinê dixwazin bernamek dengbêjî çêkin. Ya min got dengbêjî me dev jê qeriyayê welleh em nema zanin bê çi yê, em nizanin bê çawa yê, dengbêjî welleh me ji bîra kir. Ne kes li me guhdarî dike ya dibêjim dev ji me vê dengbêjiyê biqerin lo. Got na, got heye çandek me. me yê resenê têm kir divê em bi civaka xwe re xuyanî bikin, bidin naskirin. Em got wela ka ez ê binerim hela. Wê çaxê têm kir ez çûm cem bavê Hewas jî. Bavê Hewas jî min tê nas kir. Têm kir me ew jî anî, dengbêj bû ew jî. Çend hevalên me aneka li Ewropa ne. Ew jî wê çaxê bi me re alîkar bûn, tevlê bûn. Elmuhim dor 11 dengbêja me anî. 11 dengbêj me anîn, me di sala reşo de sê bername çêkirin li ser hev. Dengbêj wê çaxê me sê bername çêkirin, gava me çêkir, yaw îca li ser wê çaxê te dî televîzyona me a ronayî bû ne. Ê gava hat weşandin, hetanî êl dinyayê tevî digo kuro go go digo bavê kawa televîzyonê derket. Yanî wek tiştekî ecêb. Tiştekî pir pir mezin, pir mezin me dîlo. Bavê kawa televîzyonê derket valî valî telefon wê çaxê telefonê Ê erdê bûn jî. Yê erdê bûn. Ê erdê bûn. Ê erdê va û telefona min nesekinî têm kir heya ki saetek bername xelas bûye. Hemî ji te re lê dixistin. Hemî lê dixistin tê kir pirsî ka bûn kengî derketine we çilo çêkiriye we çawa kiriye. Ê gava ki em jî televizyonê dû re derketin xeyo piçkî wilo hêrs hat me jî. Wek şoreşekî wek şoreşekî eyn wek şoreşekî bi me bi me hat xuyanî kirin. Yanî gelekî xweş derketiye. Em kir mesela sê bername we çaxê qedimandin. Hevalê me çiyê hatibûn wan ji me re tescîl kir. Yanî binebê çi xwesî tiyêm kir mesele wê çaxê civata me çi xwesî li me hat guhdarî dikirin dikir. Anaka mesele bavê kawa derkev ser televîzyonê ew kî derket îro wela bavê kawa ho de bitexîn dev jê biqerin lo. Wilo wek bêqederbûnekê wek wilo nema bîra çanda xwe a resen dibin. Yanî ana tê bîne bernamicê Cemalê Tîrêj. Giberê bi hezara lê dihat guhdarî kirin, ana bi daketî pênc sidê. Tesîrê wê çi ye? Yanî niha xort û keçên vê zemanî piranî çi guhdar dikin heya ku dengbêjî û em bêjin folklorê xwe kevin guhdar nakin? Ji ber ku guhdarî nakin tên ku mesele çi ne stranê wan derketine mesele ez ê du bê ta sê bê ta strankê bêjim. Ji ber çi tê kir mesele ew strana ser çi tê gotin tê ku ser çi stranek herekî be, dîsko be, karim xwe li ba bikim, ez karim xwe bi Bireqisînim, karim xwe tazî bikim, karim xwe nize xwe çawa bikim. Naverokê wê jî ne zêde. Naverokê wê jî ne ne diyarî, ne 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 kurdîtî ye, ne çandê, ne çandê. Li wê bêtir guhdarî dike ji a çanda xwe. Ev jî tê. Ev ta tesîra wê tesîrek dijmin e li ser me hatî kirin. Ev çanda dijmin ji ber çi? Ji ber ku van telefonê me ev ê xiriya wê jî, ev ê desta. Belê, bandorê cîhaza û telefona. Bandora xwe gelekî ser me dîzê. Nahêle tên kir gem li çanda xwe xwedî derkevin. Yanî çi qasî gem dûrî çandê dikevin, ho qasî ew kêfxweş dibin. Em stranekê guhdar bikin, çawa ye? Kêfa te ye. Gecê dînên em goçiya bê lindeyê lêstena bîneyê êstena bîneyê. Lêlê ma xirabê nim go gul sor bûnê Lêz naqetînê Ez naqetînê Lêlê ma xirabê nim go piştî çavê reş û belek Ez ti car dilaya Êlê nahê bînêgê Ez nahê bînê Lêlê ma xirabê nim ku pezê gundê we Zozanê Êlê me çêrandê Me çêrandê Lêlê ma xirabê nim ku xamile dîra Dikavlê gundaya Êlê dawge randê Dawge randê Lêlê ma xirabê min gotê wê destê xwe navê na destê min de. Em ê du xwe bêlin deşt û zozayî lê mêrg û zeviyî mêrg û zevî. Ev jî ji tirsa bavê biwa. Her bijî, her bijî, her bijî, Yanî her hebî. ne perê perê wî hebû. Erê. Bi her bixwaze. Û ne tiştekî wî hebû her bixwaze û ne bavê didayê ne miqamî wê bû. E. Ê li got ka man destê xwe bi destê hevdû ke em ê hevdû birevînin em ê ji vî welatî herin. Em ê hevdû birevînin. Destê Kurda di nav Kurda de Revandin hebû, revandin pir bû revandin. Bavê Kawa bi rastî jî yanê bernameyê me pir dewlemend bû bi hatinê te û bi axaftin û sohbetê te. Yanê bi rastî jî bernameyekî taybet bû xweş bû. Em pir kêfxweş bin. Gelek bi xêr. Îro te mîvanê me bû. Ji xwe ez jî gelkî kêfxweş bûm gava ki dibên Radya Welat. Yanî Radya Welat çi tê bîra me ro hema wilo xweşbûnek wilo welat tê bîra. Welat erê. Ê de belkî îşallah tê kir em bibin welatekî azad, em jî wek alemê bijî û em bi çavê xwe jî bînin. Temenê min jî ana giyayî teqrîben dor heftê, 73, çar sal, pênc sal jî. Emrê dirêj bê bavê Kemal. Belkî îşallah em serokê xwe jî nav xwe bibînin. Leno ev keda, ev keda hatî kirin ev giş keda wî ye, berxwedana wî ye. Bi ew fikr û ramanê wî ki xist nav civakê de ki em pê hisandin, em tu car gerek hetanî ki em li zarok zarokê me hebin gerek em li ser piya bin û em ji serokê xwe re wek çi bin wek şagirt em di nav miletê xwe de kar bikin. Bavê Kawa bi rastî jî em jî kêfxweş in carek din ji ber ku tu îro mîvanê me bû. Guhdarên hêja em carek din hatin dawiya bernameyekî din, bernameyek kêliyên hunerî. Îro mîvanê min hunermend û dengbêj Mihemed Bedran Bavê Kawa bû. Heya bernameyekî din bîmînin xêr û xweşê de wîn her hebin, her bijî û em ê bernameya xwe bi stranek din ji stranên mamoste Bavê Kawa em ê biqedînin. Salê carekê lê lê li mala bavê ne way Salê carekê lê lê li mala bavê ne way Dotmama bîne lê lê dotmam şêrîne way Dotmama bîne lê lê dotmam şêrîne way. Xerîba neynin lê lê xerîbe la neway Xerîba neynin lê lê xerîbe la neway Dotmama bîne lê lê dotmam şêrîne way Dotmama bîne lê lê dotmam şêrîne way. Heftiyê carekê lê lê li mala bavê neway Heftiyê carekê lê lê li mala bavê neway Dotmama bîne lê lê dotmam şêrîne way Dotmama bîne lê lê dotmam şêrîne way. Mejudu maneway Bahu barane lili mejudu maneway Dotmama bîne lê lê dotmam şêrîne way Dotmama bîne lê lê dotmam şêrîne way. Kirasê soruşîn bejnê anîne way Kirasê soruşîn bejnê anîne way Dotmama bîne lê lê dotmam şêrîne way Dotmama bîne lê lê dotmam şêrîne way. Ew lê vê te ê tenik wekê hingê bin way Ew lê vê te ê tenik wekê hingê bin way Dotmama bîne lê lê dotmam şêrîne way Dotmama bîne lê lê dotmam şêrîne.